însanî hatî kuştin, însan ne sivîl in, bê tiştek ji wa gunehtir û gunehê wa tiştekî di dinyayê de nîne heta vê tiştê dikin. Bil'eks ev însanê komkujiyê dikin tiştekî ne ji însaniyetê zanin, ne ji mal yanî xwebixwetiyê zanin, ne ji aşîtiya dinyayê zanin û heta hetayê ev însan nagine ti dera û nagine ti hedefa. Em îhanet dikin vê tevcîra irhabî, ev tevcîra miletê me yê Kurd hemî yanî hatin kuştin ke zarok, ke pîrek û ke zilam û em bi îhanet dikin û ev cemaetê irhabî ne û DAIŞî ne û bi navê îslamê tên va tevcîra nê miletê me de dikin. Ji miletê xwe yê Kurd re bi taybetî yê Hesekê em ev şehîdê nê şehîdê Newrozê ne em li serê xwe bi bilind dikin û em ji tîrorîstan re dibêjin hûn çiqas ji me bikujin em ê hê bêhtir moralê xwe xurtir bikin û ev şehîd şehîdê Newrozê ne û şehîdê miletê Kurd tevahî ne. Ez wek însanî Kurd ev komkujiya li bajarê Hesekê çêbûyî ez vê tiştê şermezar dikim. Ev tişta çêbûyî înşallah bê yekgirtina miletê Kurd e. Yanî ev ev tiştê ev DAIŞê hovane ser miletê Kurd de tê ne dijî hizbekî an Karekî yekî siyasî ye ev dijî miletê Kurd tevahî ye. Înşaellah bibe yekrêza yekrêziya miletê Kurd. Em şermezar dikin vê vê tevcîra Hesekê. Em sersaxiyê ji malbatê birîndar û şehîdan re jî dixwazin. Ev doza Kurd nesekinênê û înşaellah ev terorîst wê di agirê Newrozê de bêne şewitandin. Înşaellah enqerîb. Înşaellah. Ev karekî ceban e. Dijî mirovatî ye, dijî însanetî ye. Em vê karî şermezar dikin û ev karê hinê qediya me şûn de nadê û em ê dijî vî karî bisekinin heta xwînêk laşê me, piçe xwînê laşê me.